Dem baş bînerên hêja û xweştivê bînerên dezgeha mîdya Badînan xweşhalîn xelekekaniya bernamê şevanên Remezanê de digel heweyên hêja û xweştivê de ne di nava senterê bajarê Duhokê de. Bizanîn ku xelkê vê menteqê û herîsan ku ew xelkê seredana vî bazarî diketin ji kî ve hatîne û çawa şevanên xwe yên Remezanê derbas dikin. Germe de bin geriyanekê di nava bazarê de bikin, bizanîn ku xelk mijîlî çi karek in. Belê her di nava bêjin parêzgeha Duhokê da ku bêjin xelk mijîlê şevan e. Em bizanin ku ev xelkê li vêre kombêşkî ve hatîne û herîsan bo çi mebestek hatîne di nava senterê de. Mam tu çawa nî baş î? Spas gela bi xêra dî ser çawa. Ruxsat el deftewrîn me xwarê. Belê. Mam meha Remezanê li te pîroz bîte. Memnûn li te jî pîroz bit hemî misilmanê di Kurdistanê û cîhanê pîroz bit. Gela spas bite. Şevanê Remezanê çawa ne bi giştî? Rastî Remezan geleka xweş e û xas vê gavkê cew jî yê xweş e xelk derdikeve bi çevê bi xwe tişta dikirit bo xêzanê xwe bo zarokê xwe. Wekî dîtir di meha Remezana pîroz de şevanê tê û herîsan êvariyê tê gelek xweş in. Şevê tê ji bo na yanî geriyana û herîsan sehbeta û meteloka û herîsan ew ahimna spêdê neyête gotin mirov şevê şêdin digel hevala bijîte. Wekî dîtir jî cejn dîfratên piştî her zehmetekê û herîsan piştî girtina rojiya xweşiya di Remezanê çi da dibînî? Lê Remezan geleka xweş e. Ya ya xweşiya ji hemî xweştir ew e ku kesên dewlemend harîkariya xêzanên hejar bikin û di vê di vê heyvê de her kesek wek yek lê tê. Hemî kes rojiya digirin spêdê heta êvarê dimîn nebê xwarin. Çinde cêwazî navbeyna feqîrî û zengînî de namînitin. Bele. Tu xelkê vêre yan jî bêjin ji xêr ci hatiye? Ez Sêmêlê me bele. Tu ji Sêmêlê hatiye? Bele. Qeza Sêmêlê. Ji qeza Sêmêlê. Bele ji qeza Sêmêlê. Bele. Wekî dîter bazar çawa ye bi giştî? Giran e, erzan e? Xwedê bazar normal e baş e. Li dîv dolarî li dîv sîka vê gavkê yanî ta radeyekî belkî bi çekê giraniyeke hey bes ya baş e. E giranî ne. Çenda giring e ev roke bêjin wekî te amaje pê da ku bêjin ew kesanê dizengîn ev roke çavê wan li feqîra bîtin ji ber ku ev feqîre ku bêjin çavê wan li kesanên dan dewlemend yanî harîkariyê digel bikin ji bo pêdawîstiyên jiyana wan a. Xwedêya fer e li ser hemî kesê dewlemend harîkariya xêzanên hejar bikin, xêzanên destkurt bikin û ev heyva xêra ye, ew heyva ku pare tê dadan parê zikatê, harîkariya wan kesan bikin ew ê pêdivî. Zora giring e bi rastî. Remezana ev sala jî ya ciyawaz e, hemî tişt jî têkelî hev bû. Cejna Mesîhiya hate di nav de, cejna birayên Êzdî hate di nav de û ev e cejna Misilmana jî te di nav de. Yanî bêjin pêkve jiyan çê dibîtin. Yanî her sê alî pêkve têne di bazarê de ku bêjin bazarê pêkve dike. Belê cejna hevdey heyv ez bawer im cejna Mesîhiya ye û bîstê heyvê çarşamba sor e ya birayên Êzdî ye û ya me jî dibîte serê heyvê. Her sê cejn digevne gelek yanî bo mayê 10 15 rojeka de sê cejn têne kirin û li Kurdistanê pêkve jiyan hemî ya xweş e rastî. Hemî netewa û ayîn li gelek Jiyanê dibene serî bê bê cewazî. Te bîr li şevanên Remezanê dikevin de heye li gundal? Xwedê ez ne dan emrim ku bes pa. Bes tu li gunda nejiyayî? Ne xêr ne. Ez gunda nejiyayî me. Ema her tu li bajêrayê jiyayî? Bajêra belê erê wela. Yanî her ev xwarine ne yan jî xwarin bedil bin danê fitarê? Wela fitarê bedle dibe rojane rojane tiştek te çêkirin. Hemî roja wekêk nabitin ji ber ku spêdê heta êvarî mirov yê birsiye çavê mirov yê li danê mexreb wextê mela bangê de tiştekê bixwit. Ez bawer im her roj yanî xanek tê de çêkirin ya jêk cêwaz in. Gelek cara zelam danê fitarê de piçekê bêhên teng bîtin nehiştî jinka ev feqîra. Ha? Vê de zîka zatiyê berhev bidin zîka bo xwe de derkevin. Ma ne? Zelam bi tu sana piçekên bên teng in taybet ji hevê cigara dikêşin. Ez bide demê fitarê pênc deqek deh deqek bînin bêhna wa teng bide li gel jinka. Çil vê xwarinê wan te bo çênekiriye yan te zîka çênekiriye. Yanî ew pênc deqe du mayekî li ber we dibine dirêj dibin. Tu wekû şexs tu hez çi xwarinekê dike hez kê fitarê bixwe? Wellahî hemî giştî hemî xwarina dixwim yanî tu cêwazî li def min nîne her Her tiştê Xwedê her tiştê Xwedê kiriye qismet ku xêzanê şiyayî çi ki dest dixwim. Careka dî ter em dixwaz serkeftinê bo te dixwazin Xwedê Teala rojî û nivêjê te û hemî misilmanan qebûl. Spas bo hewa û spasiya hewa dikin gelek bi xêr hatin ser çava. Çawan î? Baş. Serçava. Tu roj yadgirî? Xwedê e. Tu gel kî hatiye vêre? Gel bavê xwe. Bele hatiye çi? Xwedê hatine sîkê cilka. Cilkê cejnê. E. Bele. Tu hez ke cilkê te çawa bin? Can bin û xerîb bin. Can bin û xerîb bin. Bele. Te çi axiftineke hebe wan zaroka dema ku bêjin cadê de piyasê diken, dihatin û çûnê diken? Bila hîdî kav ket. Heke tu xwedê neke tu ser şarê dê trombêlek lê det. Gele cara zarok fêqiyê nav malê ne. Ji heke zarok biçîte ser cadê, trombêl bihê to biçîtin ha xwedê neker hedesek çêbît, mişkîlek bi malê çêbît ma ne? Belê. Tu harîkariya malê dikey di danê fitarê de? Belê. Çi harîkariya wan dikey? Xwedê tişta danê ser fitarê, şerbet, avê, gilasa, sînika, hemî tişta. Xweş e mirov harîkariyê bike ma ne? Gelek. Vêt mirov harîkariya dey babet xwe biketin, guhdariya wan a biketin. Belê. Wekî tu te çi axiftineke, tu çi dibêjî bo wan dey baban ku evên zarokên xwe piştguh ve diavêjin? La piştguh naavêjin, ewilî we ye guneh e. Ma ne? Belê. Çavê xwe bidenê. Belê. Cilkê can bo kirin. Cejna hat vê cilkê can û raqî bo bikerin. Te kirîna wan dişinî kirî? Xwedê min nekirine ez ê şinîka kirim. Dê şinîka kirî ma ne? Belê. Belê serkeftî bî înşallah. Gel te. Remezanê da ku bijin bara pitir helaqa barê wana barekê zor zor yê giran e ku mijîlî karê cejnê dikin û herîstan ku her êk cîk mijîlî karekê dîtir diketin. Gel vî bira jî baxvîn bizanîn ka di meha Remezanê de şoliyê çawa ye û çawa nîne. Bira Xwedê quwetê. Weyla rehme li dey bavê te biçe biheştê înşallah birayê min. Meha Remezanê li te pîroz be. Li te jî û hemî Mistirmana înşallah. Eve çi teknîka te? Ev ez her sal pêve dişepilim heta şeşî spêdê heftî spêdê ez bi sera ve. Vêca pişta mirovî tê şîtin bîte egerê gelek tiştê yanî xirab bo Tendirustiya însan. Bele. Nişastra min eve çêkir ev kursîkê ez xwe çim bêm û biçim û adî û. Xweş e ma. Birayê min heta din li Sîna Amaltayê. Mamê min birayê min ew zîrekên hema bi xwe çêkir me bi dest xwe me. Ez jî xwe kursîkekê çêneke mesela kursîke çim. Xwedê xweş e gelek. Di heyva Remezanê de ku bêjin hin gelek westiyên. Ji ber cejnê û hersan genc têne li vêre û serê xwe çêdikin û ta ku direngî heta ku bêjin tekbîratê di roja cejnê jî hink mijîlî karî ne. Erê bi Xwedê. Yanî nivêja spêdê bawer bike bi te'da digehmê. Nivêja spêdê. Nivêja spêdê. Belê. Te'da digehmê wek ku dijî ez direvim. Ez seyê bijime amila dikanê bigirim û da biçim. Heke ez bême ve dê her nav da bime ve careke. Rojanên cejnê jî hink hemî dimandî ne. Belê erê bi Xwedê. Ew jî binasê yanî çawa bijin hewlatiyan eker piçekî berî hingî bên sê roja gava û çar roja jî hemî dê bena roja du mahîkê de. Vêja min digote cemaetê heval dixwe min gote ez ê du mahîka roja berî bêjin sibayî eyd e ez ê telefonan qepat kem. Min kadê çil dinyayê. Min jî her heman sebet û pisyar hebû. Di meha Remezanê de dema ku bîte nêzîkî cejnê, xelk xirdê wê rojê de diçin ku ew roja berî cejnê. Ew boçî boçî rojeka berî ew wekî me sebir keye çû. Ê taban ha eve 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 sebebê xirabiya yanî heke piçekî horî me bikin bi xwedê em xwe em hindîkî helaq in bila kes nebêjin helaq hemî xulam in yanî xulamê şûlê xwe ne. Taban ez çêm neyê min jî bes eve çawa bêjin îla Hindekê tên îla bin destê me dest serê xwe çêkin. Vêca wê gavê ke piçek harî me bikin. Ber îngê bi sê roja bên, çar roja bên, yanî elhemdulillah înşallah em ser vê kursîkê jî narin nexwarê dê jê vekey nebe. Hin çend kes vê re şol dikin heyva Remezanê de? Bi xwedê sê ne, sê ne bes harî min dikin yanî cemaete kes tunê me. Tu mişteriyê te ji kî ve tên? Hema her ji Duhokê bi xwe ne yan jî dewrûber? Ji Duhokê bi xwe ne, ji Dîrin. Erê wela pa ji dîr tên yanî çawa bêjin. Subhanallah yanî bêjin her kesekî di wextekî destnîşankirî yê hey bo karê xwe. Heta ev sala de di heyva Remezanê de sê cejn pêk ve ketine tê de. Cejna Mesîhî ya hevdeyê vê heyvê ya birayên Êzdî jî bîstî heyvê û eva misilmanan jî hate nav de. Wisa di vî demê de di bî şûlê hewe gelek gelek pitir lê bê dîtin. Xwedê pa erê wela taban. Pa erê. Yani me ke mesîhî bêtin bêjin birayê bisirman bêtin yê dî bêt ebelê xebse pitir e taban. Wekî dîtir çi axiftinek heye ji bo kesanên dan emir di heyva Remezana pîroz de harîkariya kesanên feqîr bikin ku ew kesên evrûke çavê wan e kesanê dewlemend ku bijîn hevkar bin di gel de ji bî di gelek kes de bijî wî ya jiyanê nebîtin bî di gelek kes de bijîn kirêdar bin yanî harîkarî ji bona wan bihête kirin. Ew gelek tiştekî baş e bi rastî yanî vê gavê ez bi xwe dê behsê xwe kem. Yanî meteleka mezinayê dibêjin sibûre û bero milêt xwe. Mesen ka min çend pê çê dibîtin ez şê min ew bikem. Bo nimûne ez li helaqiyê berî saetekê dua du zarokan nevêrê teban min babê wan niyasî nemabû sax. Hema min resan çavê xwe li cemaetê niqand. Min got dewana dê çêkem bê beramber. Herî ku li dîf ewa xwe yanî harîkariyekê biketin pa teban baştir e. Yanî wisa têne def hewa jehêl û zarok. Heyn kurê di pêşmergan nê teyn yanî Bab nemayne dimirîn û hişta zarokên biçîk in. Dilê mirovî pê sujî din zanî. Ne hewce ku parê bide temam bijîne gerdana te azad riya. Ev jî bo yanî xwedê fî sebîl. Sebeteka dîtir dibû te kem gele cara helaq dê mew'idî êk dê mew'idî li dev helaqî te te mirovî helaq dibişte filan wextê were wêrê di hêdêkê diyêr ser kursî. Û ev ev arîşe tiştekî Ez ne ez çi helaq neşên xilas kem. Çimkî tu zanî çawa ye ger êk hate vêrê rînşte xwarê ê û êdî telefona min kî dibêt ew kak Newzad min telefon te kirî bira te telefona min nekî ma feqîr e. Ê pa çi li vî bikem. Diyar e xwe li wî bigirim heta tu tê serê te çêkem paş kevî ne. Ev e geleka nabaş e bes eger ew rast e hevalê mirovî ye û heş mirovî diketin dê erkê hevalînê bikarîn tu wê haletê dibê ne mişkîle birayê kak Newzad tu jî diwastiyê tu jî êkê bi tinê ya belkî ez sed nefera çêdikem. Ya şav ez enkebût im gub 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 babo min ne wisa ye. Ma te bi xwe kursî ke koyna vêre. İhtimala em İnşallah. Te çi axiftin heye ji bona meha Remezanê ji bona xelkê vê taxê ew xelkê di nava vê taxê jiyanê dibe te? Ez xwe dibêjim İnşallah Rebel Alemîn sehil ketin Remezana me bi xêr û bereket biçîtin û rojî û Remezanê di me hemî. Bêne qebîlkirin ji def Rebel Alemîn ya muhîm e ew. Ya duwê jî însanê pîçekê zengîn bîtin destê harîkariyekê dirêjket bo feqîrî ev erşekê gelekê baş e bar bike. Ez niza bo çi yanî bes pîçekê li dîv zikata xwe ewa xwe wellahî eke pîçekê bitirsin ji Xwedê kes yanî parê malê feqîr û êtîman nayê li te nav malê xwe de dê dene vê bira. Wekî te ji Duhok feqîrtirîn Parêzgeh e, bijîn hejartirîn parêzgeh ser astê herêmê. Heger harîkarî ji bo wan bête girin her yek diristayê zikata xwe bide, fitra xwe bide te tu yê barda me feqîr namînî te. Taban erê bi Xwedê gelek dêha gelek û gelek dêha baş bî. Tu zanî çend keyfa wan hatêtin. Heke bes însan bizanêtin êkî yanî ji tengaviyekê xilas ketin li def Rabbil Alemîn çenda baş e ew. Bes evê nizanin vê mişkîla me ha eve ye. Baş e heke vê gavê tu Te du milyonê danayî hebin. Tu bo çi parê zikatê ji nav nayî nederê? Bira wellahî feqîr û hejaran e bîne derê bide xelkî. Quran dê du car hindî hindî dî bo tê de nav de. Ev serkeftinê bo te dixwazê. Çina biheştî înşallah. Serkeftî bin hîn ji birayê min. Ser serê min. Heke qusîrek hebe jî qusîran perçiqîne. Na na hema tu şolê xwe bike û tu berheviya karê xwe bike. Gelî bira jî ba min çi anê bira baş î? Ser çava ba. Ramazan te pîroz be. Te ji hemî bisilmana û. Rojanên cejnê de bijin helaq gelek mandî dibin. Çend a giring e ku evrûke genc xir nekene izdîham ser serê wan a hemî pêk ve. Yanî di rojanên berî cejnê de têne wêrê. Boçî di rojeke asayî de nan wekî nû ke. Bi rastî gelek helaq mandî dibin û kar dikin heta spêdê û heta nivêja spêdê û heta nivêja spêdê dimayîne li vêrê û pitir û kar dikin. Harî kar bin gel me jî. Tu rojî çawa? Xwedê baş em girî bele. Wekî dîtir li danê fitarê tu hez çi xwarinekê dikê heskey bi xwe digel malê de digel hevala. Xwedê em hemî xwarin xweş in hemî. Şirnayî û şerbet heman e. Şerbetê gelek xweş e. Em daxwaza serkeftinê bi we dixwazin û înşallah her serketî bin jiyanê de û Xwedê Teala bereketê û bixte rizqê hewa însan rizqê hewayî zêde bit înşallah. Çanê bira. Ser serê min ser çavên biran gela bi xêr hatin bo şarê ca azad. Rojê nivêj qebîl. Xwedê ji te razî bî tê hemî bisilmana înşallah. Em ji wekû dezgeha mîdya Badînan şevanên Remezanê de digel xelkê xwe dayîna bizanin ka xelk mijî lê çi karek e, çi dikin, çi nakin teyva Remezanê de. Xwedê mualema mijî le bi rojî nivêjê dixwe ber hemdullah ya diqedît. Alem jî hema tê sîgê bi xwe cilka dikirît bo eydê hazir dikin ber heviyê di eydê dikin. Belê. Tu wek çi kar dikî? Ez helaq im. Tu helaq î? Belê. Maşallah teyva Remezanê de şöleye zêde bid. Erê wala bira zêde dibît. Xwedê bi tekî zewaca me jî dikin rastî her sê çar rojê dimayî ge xir dikin ez şeva dimayî gera. Bo çi xir dikene şeva dimayî ge de bo çi nakene şeveka dîtir? Xwedê hema we bêje xelkê me ne zadê çilêke ferq şe rojek bît an du roj berî eydê çi îşkal nîne. Bes hema hez kin şeva eydê bît. Hin çi dem vî helaqî vediken û çi dem bijên helaqê xwe dimayî jî? Xwedê saet duwazdeh nîvro em vedikin heta du şevê. Saet 12 nîvro heta duyî şevê. Nîvro heta ku duyî şevê. Eh, duyî şevê dikana vekiriye. Xizmeta xelkê xwe dikin. Ew mişteriyê te hewa xir xelkê Duhokê ne yan jî bijin dewrûbera seredana hewa? Xwedê ji dewrûbera tên, ji Cemborê tên, ji Sêmêlê tên, ji Rexê Akirê ji hemî erda tên. Li ser helaqê dimînin, ka cama helaqê ya çawa bît ew ji ser wî dimînin. Çi axivneke ji bo wan kesa ku ev ê di malê de gelek îsrafê dikin. Yanî gelek tiştî zêde dikirin û yanî xebsê dikin û îzdîhamê dikin di malê de. Xwedê ma hejê wê îsrafa zêde nake. Ew îsrafa tu zêde kê tu bide feqîrekî gelek çêtir e ji wê îsrafa tu dikey. Feqîrek neynî di keyfa wî yê di mala wî de bê xwe vexwe gelek çêtir e ji wê. Em daxwazê ji xelkê xwe jî dikin vê zekat û fitrê bidin da feqîr nemîne di nav me de. Yanî elhemdullah me zengînê teyne ev zengînê harî va feqîra bikin gelek baş e bo me. Ez gelek cara dibêjim dema ku mirovê hevalek hebitin, Hevala mirovî pê çi nebê tiştekî bikirîtin. Bila mirov xwe hewl bidin yanî digel xwe bete bazarê bêjtê ev tişte ji dev min diyarî bo te. Yanî çenda cana mirov harîkariya hevalê xwe jî bike. Bawer bike tiştekî gelekî cana yanî vê gavê tu harîkariya yekî bike gelek dê keyfa wî yê. Çavekî wisa yanî cara te gotî mirov gel xwe bete sîkî bêjtê ev ji dev min diyariya bo te ew jî pê nahesî şermê ji xwe naket û gelek çêdir e jî. Careka tire meha Remezanê li te pîroz dikin û ji Xwedêyê mezin dixwazin roj û nivêj qebûl. Li we jî pîroz dikim û li hemî bisilmanan. Ezîz sesê serçav. Belê her di nava bêjin vî taxî de ku bêjin xelek mijîlî bijîwiya jiyanê her hindekê karekî dike, hindekê sertiraşiyê dike, hindek jî berheviya nanê parşîvê dikin werîsan ku bêjin ev nanê li vêre jî tê tevkar înan ku bêjin gelek curê nanî li vêre têne çêkirin. Ez gel xebaza bihabim bizanim ka çi dem vedike. Mam tu yê baş Rojê nivêj qebîl bin. Gelek spas bo te. Ez ê ez îsada te gem deqekê bila. Bele. Hin çi dem vî bijin vê firnê vedikin? Teqrîben saet neh nan derdikevit heta saet sê spêdê. Nehî şevê. Heta saet sê spêdê. Heta heta sê spêdê. Rojê jî saet yek heta şeşê mexreb. Bele. Çi nanek vêre tê te çêkirin? Nanê sukeriyê, nanê adê, nanê penîrî, nanê quradê, nanê pitatê, ev gişnî jî ev tiştan e. Gelek cara di meha Remezanê de xelkekê heye dihêt para dan te firnê dibêjite nanî bi xêra me bidene xelkekê bê ku navê me bête diyar kirin. Li vê re jî tê te bi cih nane. Bele mişe ev tişt e. Xelk gelek xêra diket rastî bo feqîr û jara alem no parê mişe dide. Di danê îvariya piçekê li dev hat bite îzdîhama ne? Eh saeta êvarî teqrîben bite îzdîhama. Wekî dîtir bêjim bazar çawa ye? Xwedê baş e bes hingî tiştê giran e fayde nake. Tiştê giran e. Erê. Ê sê eyd pêk veketina di Remezanê de dê tişt giran bin. Erê wala. Bira bira. Belê. Ez îsaca te nakim dê digel hevalê te hewl dam bavim ji ber ku tu dê piçekê narî firnê ve berî firin te. Belê. Zivistanê şûlê heweyê xweş e bes havîna şûlê hewe gelekê nexweş e. Taban he. Erê wala. Erê wala. Belê. Em daxwaza serkeftinê bo te dixwazin ji Xwedê dixwazîn bereketê bi rizqê hewe bide tu herî sal û Xwedê Teala teba we jî ji bîr neke. Memnûn bira spas gela xêra tu ser serê min ser çav gela xêra ser serê min re ser çav. Belê. Çanî? Ser çava memnûn. Halê te? Xwedê ji te razî be gelek memnûn. Çiya tu osayê bi zaqî mesele çi ye? Ema gel bêrî nebin bê zewqa firne. Zehmetê negirin firnê ve. Erê wala hemî tişt. Çi zehmetê negirin bara bitir? Bara bitir tu vî zayî teyde. Belê yanî hink zehmeta bi xwe dikin û zewqê xwe vedikin. Da ku şûlê hewa bi rê ve biçîn. Belê wala ge wisa nebe bi rê ve naçit. Belê. Ev nanê tê te çêkirin dê xilas bîtin ev şeveke Xwedê Xwedê hez ketin. Ger rizq bê dê Xwedê xilas bitin. Belê. Ew xelkê seredana hewa dike nanî diben xiriyê menteqê yan jî ji dewrûbera tê. Şemîre xwe vetin. Ji tê mêle û tenaye û masîkê û key aro û şemîre xwe vetin. Belê. Ji bilî nanê sukerî çi nanekî dî çêdikin? Penîre û quradin û mirîşke û goşte û pitatin û sikeriye û gijnîj û kuncî û ev hemî tişte ne. Ev mat'am. Erê wela mat'am e. Belê. Wekî dîtir Şevanê Remezanê çawa ye digel hevalan, vê firnê ta ku direngî şev? Xweş e gelek. Remezan jî ya baş e. Belê eger pîçekî tê hêve. Belê. Wekî dîtir, wekî me amaje pê da ku bêjin şevanên Remezanê ku di nava vê firnê de te gotî em hevalê sehbeta bi xwe dikin da ku demê hewe biçin. Belê wela weye belê ye. Erê wela. Havîna germ e. Erê bi Xwedê zivistana jî xweş e. Zivistana jî hêj xweştir e. Erê wela belê. Erê. Em daxwaz serkeftinê bo te Xwedê ji we razî be. Gelek memnûn. Serkeftî bî înşallah. Em seredana hevalê te jî bikin da ku bizanin ka hevalên te mijîlî çi karekin rojî û nivêj qebîl. Dişta razî bitî hemî bi silmana bira ser serem bira gele bi xêra ser çawa bira ser serem. Çi mesele firnek ya xazê ye ka agirê gazê ye? Xwedê ev her du xwazin. Her du xwazin. Belê. Belê. Boçî yanî ev ev nane her du ke naçê bi tu li vê firnê bide yan jî. Cîhazî bi çekê nanê sikeriyê cantir çêdibit. Cantir çêdibit. Cantir çêdibit pêşçavtir e. Belê. Wekî dîtir bêjin xwesta xelkî ser nanê sikeriyê heye? Xwedê belê. Me me'mîlê te yên baraptirê yanî me yê te yên gelek daxwaziya wan nanê sikeriyê ye. Belê. Hevalên te gotî em nanê bêjin mirîşke çêdikin, goştî çêdikin, pitata çêdikin, qurada çêdikin. Belê rast. Min got ev ev diyar ev mat'am e ne firne. Xwedê em hemî tişta çêdikin. Dî pê çêbûna xwe em jî texsîriyê nakin. Erê. Rizqê me yê hosa ye bira ma vêtin Ka çi pêdivî dibet em jî dikin. Erê wela. Hindî daxwaziya xelkî vê zalî vî nanî çêdikin yan jî. Em jî talebiyê te çêdikin. Bele dî hindek hindek camêrê te hem telefonê ne hindekê te ma têne vêrê hazir xwe digirin bênekê heta hazir bibin. Bele ez pirsyarekê were sey te bikim. Hebîne ku feqîr hatine defe ku dibîtin min parê rojê nebîtin ku ez bişim nanî bo eyalê xwe dakim. Xwedê yê teng yê teng têne vêrê û hindek mirovê teng xêrxwazê teng meselen parê ya Heqê deh malayê dayê meselen kit kite her malekê ya gotî şeş nana bidê yekê hey deh nana bidê ya rojane tête ber dergeyê bêjitin eva deh hezara bikene xêr em am ji dev xwe deyne hindeka hindek malê êtîmane meselen hindek camêrê tên heqê 20 malayê dayê hindekê hey heqê du mala det hindekê hey heqê sê mala det yanî dî ediya alemekê dî xêrxwaziya wan a dî xêra wan a. Te çi axiftineke bo ew kesanên dewlemend ku harîkariyê digel feqîran bikin? Her kesekî pê çê bitin ne îla nan bitin hema her tiştekî bit her tiştekî hebitin şêt xêra xwe tê bixit rojeka pîroz e û heyveka pîroz e û bila şêt harîkariyê ev xwe şêt çar nana jî bide feqîrekî her xêr e boyî erê wela. Xwedê me eynî ew bit ez ez du deqa mame li vêre ez sotim ber. Dipçekî germ e erê bi Xwedê erê bi Xwedê. Xala te çawa nî? Serçavê min xêr û silamet. Gelek xêr bin serçav memnûn her. Jû nivê eş qebêl bin. Memnûn gel we hemû çiko memnûn emir dirêj bin her sal bit. Tişa razî bîtin memnûn. Remezan ya çawa ye? Xwedê Remezana xweş e. Gelek û gelek. Ne têhîn bîn ne birsî bîn xweş elhemdîllah gelek. Bo me behsî şevanên Remezanê bike dikevin da li gunda çawa bûn? Xwedê şevê Remezanê gunda da hind bîra min nehiştî berê cî bes ez gel dayika xwe heku dayika min rat bû Poşîv û poşîv çêdikirin û tişt çêdike em robîne poşîv û pişîngê jî berberkê eydê koda çêdikirin û tişt kirin bo ew vîdyo bo eydê û cilik kirîn û me dest xwe xenhat kirin û me pirçê xwe xenhat kirin em jî çûn erê wala. Dikevin da berhevî hate kirin ji bo çêkirina kada û ew kada jî ser pelat hatine çêkirin ser bijin firne nebûn wekî nûke xirp rêka bijin pela bûn û Tan tano ji danan û çê dikirin wan e. Belê dînan pel danana binî û tas û ew dî çê dikirin danana ser û wekî ew dî hind kodê ton xweş bûn bi ser pela bûn teban gelek xweş bûn kodê ton dewrê berê wesa bû. Poşîvê di berê çawa bûn we çawa? Xwedê poşîvê di berê de rabin hindeko birin çê dikirin dixwarin hindeko ne çê dikirin dika çima bû dixwarin hindeko jî herkî bi keyfa xwe bû. Kevin da bijin avtazîng nebûn, xelkê gund da bijin mastê xwe, şîrê xwe bir dikire di kanîkê de û her yekî destnîşan dikir. Ma ne? Bir dikire konîkê de û her yekê patek dana ser nîşankê de bêjin ka yê kê. Bîram tê ez xwe gela ca ez çima bênê ez berwanî me bêjinê konyo cihîya. Aqorê çemseyê de ez çima wêrê of me dînand me bû gund dîtand ova me kel bûya tazî bû me tişt xwe dikêne tê de tazî. Fitarên berê jî xelkî zat mala xwe derê dixist bû cîrana dibir yan jî hema bes hema herekî ageş xwe hebû. Na bo cîrana jî dibir. Bo wî kesî bir ew ê pêvî yê çinabî bo ew diketin bo wî kesî dibir. Ê pîçekî holî xweş bibûna bes ew holî wî ne xweş bû bo dibir. Di rojanên cejnê de jê bêjin çiklêt û tişt hosa nebûn. Xip rêka qespa bû tişt hosa. Wekî qes danan, hingê mêwî danan, kezan hingê dan tişt hosa danandin. Em behsa bêjin çêkirina kadê bikin. Çend mînîtin, çend dadî maye ku dê kadeyê ne çêkirin? Hema pozdê wê re dê dest avêne koda vê ci xelk koda çêdikin. Belê. Wekî dîtir bêjin çanda giring e ev rûke kesanin dan emir teyva Remezana pîroz de harîkariya feqîr û jara bikin. Tu zanî ku alemeke feqrî gelek heyî ratib nînin. Alemeke hez ketin alem harîkarî zengîn harîkî feqîrê ketin. Gelek û gelek alema ketiye vê govê dest kurtin neşên çi harîkarî bû nakin hikmeta me. Feqîr heke harîkariya xelkî feqîr dan emir û yê eydî bikin masa piçên. Ez dê behsa fitarê di berê kem, fitarê di berê. Wa çi dixwar behsa ev nû ke baqla. Belê. Fitarê di berê çawa? Fitarê berê da rabin birincê çêken da bêjin pelafmaçê çêken da şêlima çêken da tirşkê çêken îpira xwe çêken da qutê çêken şûrê. Û spêdê jî daçina ser karên xwe, daçina xeparê, daçina kolanê ha. Hemî şû kolanê xeparê hemî tişt kirin. Yanî çi ne her Projî xweştir jî keyftir jî erê wala. Dikevin da jî kubare û tişt wisa hatine kirin. Belê bîram têtin kibarê em dengê kibarê rad bûn. Belê. û dawla zinar fir'a digeriyan. Ew jî dihol qutan û em dengê dihulê rad bûn û eyn dîbûn. Belê. Xwedayê mezin dixwazin rojê nivêj qebîl bin û Xwedê Teala kesan wekî hewe dan emir bêrî. Saxbî Xwedê razî bît her saxbî emir dirî bin gelek bi xêr hatin ser çava ez memnûnî we me û hûn gelek bi xêr hatin. Belê ew taxê ez nûke lê taxê cewazatên kevn e ku xelk jî bêjin seredana vî cihî diketin û herîsan ku herêk mijîlî karek ye. Em bizanin ku di nava bêjin vê teziyatiyê de ku xelk mijîlî berheviya karê rojê dikin û herîsan her hindek jî karekî dike. Bira Remezana te pîroz be. Remezana te jî pîroz be hemî bisilmana înşellah ji te razî bit mem spas bikim. Şûlê hewa şûlekê bi zehmet e ma ne? Xwedê pa ekîd. Hemî şûl bi zehmet in. Heke mirov çê tê baş e. Û di heyva Remezanê de bargiraniya hewa gelek gelek pitir lê dihêtin. Belê. Ji ber ku dibêjin danê fitarê ku xelk pêdivî şirina hiya ye. Hin çi dem bêjin vî cihî vedikin û herîsan çi dem bi dawî dihêtin? Li demjimêr nehê spêdê vekiriye heta êkî şevê. Belê. Wekî din ev kirêkarên vê re bêjin xir xelkê vê re bi xwe yan jî dewrûber in? Wek hosta me heyên Tirk in. Bes wekî dî karmendên me hem yê Duhokê ne û dewrûberê Duhokê jî. Belê. Çi şirnahiyek vê re tê te çêkirin bara abtir xelek hez ket çi şirnahiyek? Xwedê me hindek cûrê şirnahiyê tên gelek xerîb in. Ev xwe li Duhokê nayêne çêkirin rastî. Hema em gelek çêdikin. Ev new'ê heye şekir pare ye. Navê? Şekir pare. Şekir pare. Belê gelek xweş e. Ew hemî Entab û Pîvas ew li vêrê têne çêkirin Mistemel hemî. Ew li vêrê têne çêkirin? Belê ekîd emî memel ya me bi xwe ye mexsed. Tiştekê law çêdikin, pîvaz e, entab e, beqla şîrî ye. Bara bitir ya xelkî bêjin çi tiştekî dixotin ku bêjin li vê re axlebe bêjin zelavî va zelaviya dixwin ma ne? Bel ekîd zelavî, zelavî tiştekê reîsiyet Remezanê de. Zelavî şerbeta mewîja pirteqal e, ema eve reîsiyet e. Xwesta xelkî bara bitir ser çi an û ke tu dizanî ka xelk çi dibet wextê fitarê? Ekîd mewîj e, pirteqal e. Bes hindekê teyn meselen Me hindek cûrên şerbetayê tayîn piştî fitarê exleb têne vexwarin. Meselan sêv e, nûnbasra ye, şerbeta sêva, qeys ye. Ev e bû gel fitarê nayêne vexwarin exleb piştî fitarê. Exleb mêwîjek û qeysek, mêwîjek û sêvek asa yanî min ew adê fisa têne birin. Wekî tir teyva Remezan de hûn çawa harîkar in digel feqîr û jara dema ku yek seredana hewa biketin herîsan berheviya şirnahiya bo rojîgira di nava mizgeftê de Hin karî kariya wan kesa dikin yanî ku bêjin hem feqîr û hem jî hem ji bo mizgefta. Elhamdulillah baş e. Heta nika me dilê kesê neyêle. Heçiyê divêt em em xwe dertêxîn jî rastî. Xwedê hez ke subayî diçine qisim daxil yê Dihokê beşekî şinahî dibeyne wêrê û berîn kem li parka Sabê bûyn. Yanî rojê dibêt înşela sêmêlê, domîz her rojekê li erdekê înşela. Şirnayê xwe belav dikeyn û bê beramber taban. Çanda giring ev rûke herê ke ji me ji aliyê xwe ve harîkariyê diketin. Xwedê di vî zirûfên he de lazim e hemî harîkar bin. Çunku. Her xelkê me bi xwe ye meselen şirinîhî dixwidin. Her xelkê me bi xwe ye. Bo xelkê me bi xwe yanî ne kesekî biyan ye. Her însan e yanî. Çi tiştê xerîb nebe her heqê wan e bi xwe. Kevin da kevin da herêkî berheviya xwe dikir yanî çêkirina şerbetê û çêkirina şirinahiya nûke bi sanahî ketî. Hema ma dibî zehmetê bi xwe çêketê amana bî Bele ekîd. Ekîd ba em xizmeta xelkê dikin bo me jî xizmet em bi xwe jî dikin û bi xelkê jî dikin ekîd. Wekî dîtir şevê Remezanê çawa ye li vî taxê? Şeva Remezanê li vî taxê ku bêjin cewazatê dikevne. Di vî taxê de şevê Remezanê çawa ne? Şevê Remezanê ez bar nakim çi cih wekî cihê cewaz şer'ê cewaza de bît. Mexsed bo xweşiyê bo zewqiyê yanî şer'ekê bi tijîye û minasib e yanî şer'e ji serî heta binî hemiyê minasib e. Çi çi dikan giran nînin. Ez nabînim çi dikan tiştekî giran firoşte. Hemî minasib in xelke gelek qesta vêrê diket. Ez ê dibînim ku bijîn xelkekî seredana dikana hewa diket. Ev jî ji xweşmiroviya hewa ye û her însan têkeliya hewa digel xelkî û bazarkirina hewa digel xelkî de. Em xwe gelek keyfxweş in digel xelkî û xelkek jî elhemdulillah ji me razî ye baş e. Bibe jî hemî tişt wê yên kirêpa jî çê dike. Bara pitir nûke xwesta cehilî ser kirê dike. Kirêpa xêzanî ya 5000 e yanî biheke erzan e. Xelke gelek wê dibetin. Minî bankek kirêp hemî newê şirînahiya meselen Em çê dikin xelke gelek qest diketin. Tiştî jî minasib e ne ku hind giran e xelkek îz'aca xwe jê bûn. Peyva ta dimayê ke bo heyva Remezanê bi giştî û di şevanên Remezanê de. Înşela Remezanê xêr û bereketê bîtin, salê bihêt baştir bîtin, xelkek pitir harîkariya feqîr û hejar bike bi rastî. Ema me vet bîtin miletek bîtin miletekê dest yanî serkeftî bîtin yê destgir bîtin ekîd ekîd. Wela elhemdulillah bi Xwedê Xelkê me bi hindî gelek baş e elhemdulillah. Gelek dêne vêrê dibêjin ev e 10,000 hekeyê ka şerbetek bir para ji wernegirin ev e heqê şerbekî dilêkî çû zela biyê bidenê yanî elhemdulillah gelek baş e. Hem xwe jî didenê û hem xelê jî harîkar e diyar. Ekîd ekîd em ya me vekiriye bira me hesab nîne em deyneyekî ya me frî ye ma dilê wî çû tiştekê hewce naketin em bêjinê pa bûte hosta hosta ma dilê wî çû tiştekê em bêjine kesê Dilê wî me nemînîtin tiştê xwe bibet adî yanî. Ege dilê min şeş şegî de. Ekîd. Tîma Dezgeha Mîdya Badnan di bernameyê Şevanên Remezanê de evrûke li şareê Cewazata bo li nava parêzgeha Duhokê de. Omêdewanî di evrûke de û di vê şevê de ji em şer me xizmeta bîneriya hewayên hêja û xweştivî girî bitin. Ji van bimînin şeveka dî digel hevkar û hevpîşeyên me li cihekê dîtir taydamî xweşî û aramî arase bîneriya hewayên hêja û xweştivî bîtin rojî û nivêj qebûl bin.